Zincîra kiryarên hovana yên PYD li Rojavayê Kurdistanê li dijî miletê Kurd û siyasetmedar û çalakvanên Kurd berdewam e. Herî dawî jî dîsa babeta destserkirina mal û milkên serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê ji aliyê PYD ve derdikeve hûlê. Li gorî agahiyên arkê di vê dema dawiyê de PYD malên sê serkirdeyên Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê desteser kirine. Ew jî bi bihaneyên cor bi cor weke hercar ku PYD li dijî dijberên xwe tûmet û bihaneyan derdixe. Roja 12 meha PYD êrişî mala Dr. Abdulhekîm Beşar endamê Polîtbîroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye li bajarê Qamişlo kir û hemû kelûpelên navmal talan kirin û ew mal desteser kir. Beriya derdora mehekî jî çekdarên PYD mala Kurê Fuad Alîko endamê Komîta Siyasî ya Enekesê û nûnerê Enekesê di koalîsyona opozisyonê de desteser kir bi bihanaya ku ew mal ya Alîko ye. Tevî ku Kurê Alîko belgeyên xwe pêşkêşî rêveberiya PYD kirin ku ew mal li ser navê wî ye. PYD berî wî da dadgeha xwe û piştre tev dem dije teror, asayîş û mala gel. Beriya du rojan jî dema Kurê Fuad Alîko serdana PYD kir da ku kilîtên mala xwe vegerîne, axaftin navbera wî û kadroyên PYD ku bi xwe xelkê Bakurê Kurdistanê derket. û ji bo yekê dîsa kilîtên mal desteser kir û du malbat li nava mala Kurê Fuad Alîko bicih kirin. Tiştekî me li ser we tuneyê her van pelikê xwe xanî bi navê wî ji xwe ji 2005 de xanî qet wî kirî yanî û kesê cemîyê giz zanin ji roja roj de wî xanî ji xwe kirî dike. Ez di cem wî min ne ew li cem min yani dixênî de. خانiyê me hebû yanî beyldar bû min xanî firot goya bi were. Herwiha grûpeka çekdar ya PYD êrişî mala xweşka İbrahîm Biro endamê Komîta Siyasî ya Partiya Yekîtî ya Kurd li Sûriyê û endamê Komîta Peywendiyên Derve ya Enekesê li bajarê Qamişlo kir û xweşka wî li gel zarok û hevjînê wê bi zorê ji mal derxistin û ew mal li gel hemû kelûpelên li nav mal talan kirin û desteser kirin. Hevdemî desteserkirina PYD ji malên Kurdan û serkirdeyên Kurd li Rojavayê Kurdistanê hîn bêhtirî 40 gundên Erebên Xemer li ser xaka Rojavayê Kurdistanê dimînin û kar û çalakiyên xwe berfirehtir kirine û mirov kesûkarên xwe ji parêzgehên din jî vehewandine û PYD jî bêhtir hesankariyan ji bo wan Erebên Xemer dabîn dike.